Her li sinûrê Neynewa bi taybet jî li Şingalê balafirên Tirkiyê navenda Komelgeha Xanesûrê ya ser bi Sinûnê bordûman kirine. Li gor zanyariyên destpêkiyên Rûdawê qurbanî hene. Xanesûrê komelgeheke dikevîte ser Sinûnê ku dikevine bakurê rojavayê Şingalê, nizîkên ji sinûrê Sûriyê û rojavayê Kurdistanê. Nizîkî nîv saetekê Xanesûr bi taybet dîr e ji sinûrê Sûriyê lê çarêkekê dîr e ji Sinûnê. Li gor zanyariyên Rûdawê, navenda komelgeha Xanesûrê ser bi nahiya Sinûnê ve ji aliyê balafirên Tirkiyê ve hatiye bordûmankirin. Zanyarî yên destpêkî me hene dibêjin ku hejmareke kesan bûyne qurbanî. Bi duristî nahête zanîn vê deqîqeyê de ka qurbaniyane kî ne, ser bi çi alî ve ne, xelkê sivîl in yan ne, hejmara wan çend e, birîndar in, kuştî ne. Lê zanyariya piştrastkirî ew e ku balafirên Tirkiyê bordûmana komelgeha Xanesûrê kiriye. Xanesûrê jî ser bi komelgeha ser bi nahiya Sinûnê ve ye. Li gor zanyariyan dibêjin qurbanî hene. Xwedêdaçûkê rêveberê nahiya Sinûnê bi wekalet bi rêya telefonê bi awayekî rasterast li gel min e zanyariya jê werdigirîn. Kak Xwedêda tu bi xêr hatî gelek spas bo te. Tu şê zanyariya min deye me kê navenda Xanesûrê bordûman kiriye û bo çî? Ev berî teqrîba saetekê qesfeke Tirkiyeyê çêbû, qesfeke qewî Tirkiyeyê ew hesib şihûd eyanê ke bi çavê xwe dîtîn got me teyare dît li nîzîkî merkeza şirta li nêva Xanesorê maleke em metrûk û em mehcûr û maleke sêrdayî bû li wê derê qesfek çêbû ew Dibîjin hinek cihek îstîhdaf kirin ya hinek şexs îstîhdaf kirin bes ew tiştekî xweyayî nîne. Heta niha kesekî birîndar înekî ne neanîne nexweşxana Sinûnê û neanîne Sinûnî. Rewşa wî çawa ye? Çawa? Rewşa birîndar çawa ye? Hîn dizanin? Em nizanin ke birîndar heyne ke nîne lê niha ew cîhatê di Wehdat Miqawemet Şîngaleke YBŞ'ê bê Heşd Şe'bî Êzdî bê ew karê ew karê cewabekê bide bêne û hel hel kuştî heyne ya birîndar ya şehîdê di wan em vî tiştî nizanin bes em zanin ev derbe çêbû lê nû xelkê me wê vegeriya be xelkê me gelek jî xaser piştî û xitaba têdkirahiyê wê di hinek hinek mela li iqlîm Kurdistan dayîn didê miletê me miletê me gelekî kar bû vegerin û Wezaret el-Hicre wel Muhacirîn a iqlîm Kurdistan jî wan jî serrihand got teqrîben 400 500 malî êzdî kitabê diwanit karin wê ên ev derba mitweqi û çê bibê lê no dîm hinek cîhatin divên belbelê li menteqa me çêkin ku da xelkê me venegeriye bes xelkê me î vegeriye binê çi tehdîd hebê guh nadinê tê û xelkê me li axa xwe vegerî. Kak Xwedê da ew navçeya ku hatiye bordûmankirin tu dikarî ji min re bibêjî çi ye û kî li derdûrê heye? Ew li wê dirê ma maleke metrûk e, maleke metrûk e. Em nizanin kî ew dor dorê divê şirtayî ne. Yanî senterê komelgeha Xanesûrê ye? Li nêva sûka Xanesê, teqrîben nêva sûka Xanesê yên merkeza Xanesûrê li nîzîkî wir e. Nîzîkî merkeza şirtayê di Iraqê ye. Nêva ehlê ê Sebîl de ye, xelkê Sebîlê li wir de, nêv malan de ye. Baş e. Kak Xwedê da çend cara burdûman hatiye kirin û çend balafir bûne eger tu bizanî? Ew careke tenê bû îro qesif çêbû bes ew mitweqia qesifit mustemir in ev wa çendek sala meselen qesif mustemir in çayê Şingalê xaseten piştî piştî hec gavake meselen qala wê tifaqiya Erbîl û Bexdayê çêbû wê ziyareta Kazimî xelkê Şingal hemûyî mitweqi û derbeyek çêbû. Baş e. Hîn nizan jimara birîndaran çend e? Û. Em nizanin lê nû cîhatê di resmî di wan heyne yê dike wan ez ne cihekî resmî me da ez karibim tesrîhekê bidim bes. Tu birêveberê nahiyê nînî? Tu zerer nînin zerer rind madî ne bes heke heke birîndarek ya şehîdekî wan heba ez wê bawerî dê me kêrtê anîbane. Yê kîjan alî hûn pêşbînî dikin eger birîndar hebin yan şehîd? Heke hebin tîne misteşfa Sinûnê, bes kesek nanîne misteşfa Sinûnê heta niha ne birîndarek ne ne şehîdek nanîne misteşfa Sinûnê. Gelek spas biha berêz Xwedê deya çûkê rêvêrê nahiya Sinûnê bi wekalet spas û bi rêya telefonê li gel me bûyî.